bikerê. Daîmî û domdar seypêyîya ziwanê dayikê zî bi zafrengî, zafvengî, zafkulturî û zafziwanîye saz bikerê. Ma ewro seba bernameyê 21 Sibatê Roja Ziwanê Dayikê ya Dinya amey pêser. Bêguman tarîx û hîkayeya na roje esta ke seba ziwananê şar û komelan henda muhîm a. Tekoşînê şarê Bengalî yê seba ziwanê xo yê dayikê ke tekoşîn û kampanyaya çalakîyanê wendekaranê Unîversîteya Dhaka şiknayîşê sîstemê yewperestî û yewziwanî de bîyê bingeyê na roja pawitişê kultur û ziwananê ziwananê ke hemverê talûkeyê çinbîyayîşê de yê. Coka 21 Sibatê hetê Sazgeha Kultur, Ziwan û Zanistî zanistî ra sey Roja Ziwanê Dayikê ya Dinya ameya qebûlkerdiş û îlankerdiş. Seserra 21 de hîna zî zaf welatanê dinya de şar û neteweyî sey şarê kurdî seba kultur, ziwan û nasnameyê xo têkoşîn kenê. Dawaya heqanê xo yê kolektîfan kenê û seba erj û rûmetê xo yê neteweyî bedelanê giran danê. Şarê kurdî zî seserran ra zêdeyêr o ke hemverê sîstemê yewperestî re xo ver dano ke hemverê kultur, ziwan û nasnameyê şarê kurdî de sîyasetê înkar û çînkerdişî ramneno. Dawaya heqanê xo yê nasnameyî keno û veng dano heme şaranê Kurdistanî, Tirkîya û dinya rê ke têkoşînê xo yê seba statu û heqanê xo yê ziwanê hêzdarêr bikerê. Sey sazgehanê ziwanê kurdî bi hîs, tepş û hişmendîya pawitiş, averberdiş û berzkerdişê qîmet û rûmetê ziwanê kurdî bi waştişanê xo yê perwerdeyê bi ziwanê dayikê ma do bi şîyarê statuyê kurdkî, perwerdeyo bi kurdkî, xebatanê xo yê ziwanê kurdî ke çarçeweya 21 Sibatê Roja Ziwanê Dayikê ya Dinyayê de yê, bikerê û bi panel rayîrşîyayîş bi panel rayîrşîyayîş eşkereyîya nîşandayîşê kayanê tîyatro, fîlm û belgefîlman, nîşandayîşê kayanê tîyatro yê seba cinîyan û sewbîna kayanê tîyatro yê seba gedayan, şewa dengbêjan, bernameyê îmzakerdişê kitabanê ke hetê nuştoxanê kurdan ra ameyê nuştene, cayanê merkezîyan de ronayîşê standê bi waştişê perwerdeyê zimanê kurdî, akerdişê akerdişê Parka Gulîstanê Parka Gulîstanê Ziwanan, konserê zafziwanê, forum û belgedayîş, bi hemkarîya sazkaranê ziwan û kulturî awakerdişê konserê zafziwanî, semînerê hişmandîya zimanî yê seba keyeyan, stand-up, bi pêşengîya Meclîsê Kirmanckî seba vernîgirewtişê helîyayîşê Kirmanckî, Sazgeha Kultur, Ziwan û Zanistî û Wezîrê Perwerdeyî re erşewitişê mektuban, kar, xebat û têkoşînê xo yê ziwanê dayikê dewam bikerê. Ma newe re balê ancenê û îfade kenê ke heta ke ziwanê kurdkî qanûnê bingeyînê de bêro qebûlkerdene, bi qanûnan bêro garantîkerdene, bibo ziwanê fermî û verdibistanê ra heta unîversîte bibo ziwanê perwerdeyî ma do têkoşînê xo yê pawitiş, averberdiş û garantîkerdişê kultur, ziwan û nasnameyê kurdî ke erjê bingeyînê yê netewa şarê kurdî yê bi qerardarî dewam bikerê û hêzdarêr bikerê. Statuyê kurdkî perwerdeyo bi kurdkî. Ziwanê ma rûmetê ma yo. Ziwanê ma nasnameyê ma yo. Bê ziwan cuyayîş nêbeno. Nika ra 21 Sibate Roja Ziwanê Dayikê ya Dinya şarê ma yê zerrîwaze ziwanê kurdî û heme şaranê bindestanê dinyayê. Ke heqê perwerdeyê bi ziwanê dayikê re bêpar ê, pîroz bo. Sazgehê Ziwanê Kurdkî. Gelek spas. Niha jî mamoste Rifat Ronî dê kurmanciya deklerasyonê bixwîne. Kerem ke mamoste. Em jî di destpêkê de hemû beşdarên deklerasyonê, hemû nûner, rêvebir û temsîliyeta hemû saziyên xwe bi rêzdarî silav dikin, em dibêjin hûn hemû bi xêr hatin ser sera ser çavan hatin. Niha jî em ê deklarasyona xwe pêşkeşî beşdaran bikin. Ji bo gelê me çapemenî, raya giştî deklarasyona 21 Sibatê Roja Zimanê Dayikê ya Cîhanê. Gelê me yê bi rûmet kedkarên çapemeniyê. Ziman ji bo mirovan, gel û neteweyan rûmet e, nasname ye, hebûn e. Di heman demê de hêmanê bingehîn ê netewebûnê ye. Mirov bi zimanê xwe dibin mirov, gel û civak bi zimanê xwe dibin netewe. Her wiha Gel û civak bi rêzgirtina nirx û rûmetên hev dikarin hezkirin, xweşbînî, hestên xwişk û biratiyê di nava hev de ava bikin, bi pêş bixin û bingeha aheng û pêkvejiyanê mayînde û mîsoger bikin, wekheviya zimanê dayikê, Kamyon bekliyor. Reis yer tutmakta. Vinç geldi. Bu da kamyon. Asansör çıkıyor. Teknoloji. Bir kere de benim minibüse asansörde olur mu? Hiç inmedim. Evden öyle çıkalım. Havalı olur Tarkan gibi. Tam bir saatte evi topladılar. Dünya böyle. Ve son park. Boys, I got an idea. Dîrokçe û dîroka wê roja ku ji bo zimanê gel û civakan ew qas girîng e heye. Ew jî Boys, I got an idea. Yanî gelê Bunun hangi elinde olduğunu bil. Vê demê Araba senin. ya ji bo zimanê xwe yê dayikê ye ku têkoşîn û kampanyaya Hangisi? çalakiyan a xwendekarên zanîngeha Tebqayê di şikandina Bunda. pergala yekparêz û yekzimanî Bunda de mı? bûne Yok, hîmên bunda. bingehîn ê vê roja parastina çand, ziman ku bi xetereya tinebûnê re rû bi rû ne. Bin kere de yapsak bulamaz. Niye? Ji ber vê jî 21 Sibatê weke Roja Zimanê Dayikê ya Cîhanê ji aliyê Rêxistina Çand, Ziman û Zanistê ya Neteweyê Yekbûyî UNESCOyê ve hatiye Hani ben qebûlkirin. Bu saat 500 lira, bu da yaklaşık 10 kat daha pahalı. Peki bunların farkı ne? Pahalı olan saat dokunma Li gelek welatên cîhanê gel û netewe wekî gelê Kurd ji bo çand, ziman û nasnameya xwe têkoşînê dimeşînin, daxwaza mafê xwe yê kolektîf dikin û doxira nirx û rûmetên xwe yê neteweyî de berterên mezin didin. Gelê Kurd jî zêdetirî sed salan e li dijî pergala yekperest a ku li hemberî çand, ziman, û nasnameya gelê Kurd polîtîkayên înkar û tinekirinê dimeşîne, li ber xwe dide. Daxwaza mafên xwe yê nasnameyî dike û bang li hemû gelên Kurdistan, Tirkiye û cîhanê dike ku têkoşîna xwe ya ji bo statû û mafên xwe yê zimanî xurttir bikin. Weke saziyê zimanê Kurdî bi hest, helwest û hişmendiya parastina, parastin û pêşvebirina bilindkirina qîmet û rûmeta zimanê kurdî, bi daxwaza xwe ya perwerdehiya bi zimanê dayikê, em ê bi şiyara statuya kurdî, perwerdehiya bi kurdî, xebatê xwe yê zimanê kurdî yên di çarçoveya 21 ê Sibatê Roja Zimanê Dayikê ya Cîhanê de bimeşînin û bi panel, meş, daxuyanî, nîşandana lîstikên şanoyê, Fîlm û belgefîlman, nîşandana lîstikên şanoyê yên ji bo jinan û her wiha lîstikên şanoyê yên ji bo zarokan, şevbihêrkên dengbêjan, bernameyên îmzekirina pirtûkên ku ji aliyê nivîserên Kurd ve hatine nivîsandin, li cihên navendî danîna standên bi daxwaza perwerdehiya zimanê Kurdî, vekirina parka Gulîstana Gulîstana Zimanan, konserên pirzimanî. Kolay gelsin. Sağ olun. Anlık gelen bir sorumluluk duygusuyla Mac klavyemi temizlemeye karar verdim. Bere, eldiven, maske, operasyona hazırım. Tuşları söktüm, temizledim ve takı... Hayır. Bir dakika, bir terslik var. E harfini kaybediyoruz. Hadi, yapabilirsin. Hayır. Evet, tuşun üstü ayaklarını kırdım. Çünkü doğru söküşü araştırmaya üşendim. Dedim fırsat bu fırsat tüm tuşları değiştireyim. Türkçe'de vardan montaj programları için İngilizce tercih ettim. İki haftanın ardından kargom geldi. Çinliler valla aynısını çakmış. Doğru söküşünü öğrendim. Alt ayakları kaldırın sonra kendinize doğru çekin. Tuşun üst ayaklarıyla da sakın oynamayın yoksa... Aynı işlemi 76 kere daha uyguluyorum. Biraz toz temizliği, tuşları yerleştiriyorum, takım içinde doğru yere getirip sadece bastırın. Ve 77 kere daha yapın. Sıfır tuşlar, sıfır yağ, sıfır aşınma. Şaka. Konsey benim öldürülmemi onaylamış. Ömer Usta! Ömer Usta! Lan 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 dur dur. Ne yapıyorsun oğlum sen? Oğlum sen hasta mısın? At şunu. Sen çevir dedin ya. Ulan ben onu... Sorry, I can fix it mid-game. Zimanê me hebûna me ye. Zimanê me nasnameya me ye. Bê ziman jiyan nabe. I got a jam. Ji niha ve Şu tip el fenerlerini illaki görmüşsünüzdür. Ji niha ve 21 Sibatê Roja Zimanê Dayikê ya Cîhanê li gelê me yê dildar û dilsozê zimanê Kurdî û hemû gelên bindest ên cîhanê yên ku ji mafê perwerdehiya bi zimanê dayikê bêpar in, pîroz be. Saziyên zimanê Kurdî. Gelek spas mamoste. Me deklarasyonên Kurmancî û Kirmanckî guhdarî kir. Di heman demê de bername jî hatibû pêşkêşkirin. Her wiha kesên ku dixwazin tevlî bernameya bibin dikarin hesabên me yên medyaya civakî ya MED-ê jî ya Şaredariya Bajarê Mezin jî bişopînin. Gelek spas mala we ava herêmin.